Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ciwanên ku leşkeriya wê ya neçarî bi dawî anîn bernade. Di geştbiryareke de serkirdayetiya çekdarên berevaniya Xweseriya PYD ragihand ku ew ê xola Sûhuyekê ya ciwanên leşkeriya neçarî li cem xwe bihêle û ew wan ciwanan tevî ku leşkeriya wê bi dawî anîn bernade. Serkirdayetiya çekdarên berevaniya Xweseriya PYD sedema wê yekê weke bihane vegerandin rewşa ku dever têre derbas dibe. Ji destpêka rejîma Esed hin navçeyên Kurdistana Sûriye radistî PYD kirin, tanha PYD bi hezaran ciwanên Kurd ji bo leşkeriya xwe ya neçarî revandin û tevlî şerên xwe li navçeyên derveyê Kurdistana Sûriye mîna min bi tebqa Reqqa. Ji destpêka rejîma Esed hin navçeyên Kurdistana Sûriye radistî PYD kirin, tanha PYD bi hezaran ciwanên Kurd ji bo leşkeriya xwe ya neçarî revandin û tevlî şerên xwe li navçeyên derveyê Kurdistana Sûriye mîna min bi tebqa Reqqa û Dêrazorê kirin û bi hezaran ji wan ciwanan şehîd bûne. Ji ber siyasetên PYD nixwasim leşkeriya wê ya neçarî rejeyek bilind ya ciwanên Kurd ku temenê wan di navbera 18 ta 30 salî de ye ji Kurdistana Sûriye berev welatên derdor û Ewropayê koçber bûne ta radeya ku êdî dîtina ciwanekî Kurd bûyî temenî li nava kolanên Kurdistana Sûriye bû yereka seyr e.